ده همان چارچوبه ده بینرین مری خستین جواکا دموکراتیک به هفکاریا یکیتیا پارێزەرên من بجێژی ji bo nîqaşkirina komleya pazdeh Sibatê semînereke li dar xistin. Semîner bi beşdariya bidihan, rewşenbîr, siyasetmendar û parêzerên kantona min bicî hatel darxistin. Di semînerê de armancên komleya navnetewî ya pazdeh Sibatê û bêdengiya hêzên navnetewî ya li hemberî wê hatin vegotin. Her wiha kompeya navnetewî û girîngiya tecrîdê, girantirina tecrîdê di aliyê hiqûqî de jî hate nirxandin. Di semînerê de hate gotin ku aloziyên li herêmê û rûdan û tecrîda giran ya li dijî rêber apo berdewamiya kompleya pazdeh Sibatê ye. Paşî beşdaran jî nerînên xwe parvekirin. هي اطلاع جميع أبناء البلد وجميع الحقوق. Armanca me ji darxistina semînerên wiha ew e ku em sedem û armancên komploya navnetewî ya pansdehê Sibatê ji gel re şûrûve bikin. Her wiha parêzeran jî bînin gel hev da ku vê mijarê di aliyê hiqûqî de binirxînin. Girankirina tecrîda li dijî rêbera apo li dijî yasa û pîvanên navdewletî ye. Doza rêber Abdullah Öcalan dozeke mafdar û rewa ye. Divê dewleta Türk a dagirker ji ber binpêkirina yasayan û sucên li dijî rêbera apo were darizandin. حق طلب اللجوء السياسي وحق لأي إنسان حسب القوانين الخاصة بالأمم المتحدة والقوانين الدولية.